Şoreşa me ya Rojava êdî beramberî pir tehediyatê mezin hebûn li pêşiya wê de. Lafo. Yanî di çarçefa hundirû de tehediyatê mezin hebûn ku civakekî di aliyê hişmendiyê de guhertin jêr divê, di aliyê pêşerojê de çawa xwe diyar bike, bidê diyarkirin çi bike ji pêşeroja xwe re, di aliyê yekrêziya gelê, yekrêziya rêxistinên kurdî bibûre, min dikir bêjim rêxistin, yekrêziya gelê kurd, hema gelê kurd yekrêz e. Ama yekrêziya partî û hêzên kurdî û kurdistanî ji bo wê gereke çi bike, Çawa dikaribê danûstandinê xwe bi derve re bike, çawa bikaribê pêşiya êrîşên ku tê ser wê bigirê, yê ku tên dixwazin nasnama te tune bikin, çanda te tune bikin, qirkirinekê bi ser serê te re bênin, te îmha bikin, te koçber bikin. Bi va qas xweste ku helwesta tên ser te. Ti beramberî vê qasê îdî. Vê ji asta ku tenê di Sûriya de veguhertinek çê dibe, tu jî dixwazî di hundirûyê wê veguhertinê de tiştekî qezenc bikê, tu ji wê astê derbas dibê hin tiştê dî hin yê ku tên dixwazin te tune bikin vê carê. Vê cê êdî didikevê aliyekî ku tu xwe biparêzî. Tu çilo ser piya bimînî, tu çilo li hemberî ê ku tên te tune bikin tu li wir karibê parastina xwe bikê da tu tune nebî.